أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Belê em îşev jî dewama beşa heftê ji Memûzînê dewam dikin, didomînin. Şêxê Xanî bi vî terzî dibêje, Şu'be ji meqamê dil bi awaz, gulgeştî bikin guweşt û şehnaz, Bêdengî ji xewrê dil bi aheng, Sed rengî seda bidim wekî çeng, Manendê rubabê bê kemançe, Deng bê ji defa me bê tapance, Zuhre bibihît newayê uşaq, Reqqasî bibit li ewcê nehtaq. Sazê dilê kul bi zîr û bem bit, Sazendeyê işqê zîn û mem bit. Şerha xemê dil bikim fesane, Zînê û memê bikim behane. Nexmê we ji ber perdeyê derînim, Zînê û memê ji nû vejînim. Me'lûlî biwîn hebîb û aşiq, Îro he wekî tebîbê haziq. Derman bikim ez ewan dewa kim, Wan bê mededan ji nû ve rakim. Derdê di dilê memê cigerrîş, Zîna ji derûnî dil cefakêş. Wê perdegiya efîfe mestûr, Wî bêgunehê ji tuhmetê dûr. Meşhûrî bikim bi terz û uslûb, Mimtazî bibin muhib û mehbûb. Ev rengî bikim ji nû serefraz, Da bêne temaşayê nezerbaz. Dilber li memê bikin girînê, Aşiq bikenin bi derdê zînê. Hemderd dî bikin bi wan sefayê, Bêderd bikevne helwelayê. Xelqê ku ji sîne û ji dil saf, Pakîze şurust û ehlê însaf. Bilcumle bikin ji bo me tehsîn, Bêjin ku bi qencî hate tedwîn. Xelqê ji yuhîbbuhum digergûn, Her çî ji ezel bûyî yuhîbbûn. Da bên û bikin hîkayetê kûş, Hindek bigirin xwe pê feramûş, Hindek bikirim bi can sema'ê. Hin pê bikirin ji dil weda'ê. Belê Şeyxê Xanî rehma Xwedê lê be bi vî terzî, bi vî awayî memûzîna xwe dewam dikir. Di va dersê borî de, vê şeva borî de dibêje Xanî, dibêje ey saqî, Şerabkê bide min, bila ew şerab gulbûn bit, da ez pê serê min xweş bibit, da ez pê keyfxweş bibim, da qelbê min mesrûr bibit, da keyfa min bê, da ez bikarim tiştna bibêjim. Çimkî wextê tu vê şerabê nedî min, ez neşim tu bêjim. Îro jî dê ji wextê bêje min ew şerab vexwar. Wextê me ew meya işqê bi ser xwe de kir, wextê ev bi vî meqamî ketim, wextê ev weslata he, ev daxwaza min bi dest min ket. Şu'be ji meqamê dil bi awaz, gulgeştî bikin guweşt û şehnas. Ji meqamê dilê xwe, ji awazê dilê xwe. Ew meqamê musîkiya ku şu'be ye, tarzik welê derkeve. Yanî tarzik welê ev muzîka he bi ser meqamê şe'belê bikevit di nêv baxçê gula de, bi nêv baxçê gula de guzeştê bikin, bigerê û bêt guweşt û şehnaz jî bi xwe re bîne. Yanî ev jî du meqamê muzîka ku sofî behs dikin heye. Yanî ev meqamin yê muzîkê ne. El Newroz heye, El Maye heye, El Selmek heye, El Kurdaniye heye, Guweşt û Şehnaz jî hene. Yanî şeş meqamê wan hene. Dibêje Xanî, Eger ez vê şerabê vexwim, Eger ev meya aşiqa, meya eşqê bi dest min bikevin, hêdî ji qelbê min hinek meqamê derkevin ser sebîlê şu'be, ser sebîlê guweşt, ser sebîlê şehnaz wê di baxçê gula de rê veherin. Bêdengî ji ew ji xewrê dil bi aheng sed rengê seda bidim wekî çeng. Bêdeng ji kûrîtiya dilê min, ji binê qelbê min welê bi aheng, welê bi miqam sed rengê seda bidim wekî çeng. Wekî wê aleta terbê, wekî wê aleta musîqê wek çengê, çengê jê re dibêjin, sed rengî, sed miqamî dengê muzîkê wê ji qelbê min, ji derûniya qelbê min, ji kûrahiya dilê min wê derkeve. Manendê rubabê bê kemançe. Ew deng wê hecku ji rubabê derkeve. Rubab jî dîsa aletîk ya muzîkê ye. Ew rubaba ku bê kemançe ye. Dengê wê ye safî wê derkeve. Dengê bê ji defa me bê tapance. Ji defa me, ji dihûla me dengê jê derkeve, bê wî darkê ku tu lê bixî. Bê wê tuxmiqa tu lê bixî, wê dîsa derkeve. Yanî ji qelbê me bi her awayî, bi her sedayî dengê xweşiyê, dengê terennuma xweşiya rihê me û canê me wê derkeve. Zuhre bibihê newayê uşaq wê wel mibê. Ez ê bikevim haletik ew qas xerîb û bilind de. Zuhre kî steyr ke, Zuhre dahî wê dengê eşqa min seh bikir. Yanî dengê eşqa min wê biçe Zuhreyê, Zuhre jî wê seh bike. Reqqasî bibit li ewcî neh taq. Neh tebeqên asîmane ew felakên eflakên tis'e jê re tê gotin. Ew eflak dahî wê li ber muzîka min, li ber ahenga ku di qelbê min derdikevit, ew ahenga ji derûnê dilê min derdikevit, ji kûrîtiya ji kûrîtiya dilê min derdikevit, Ew eflakê tis'e jî wê li ber bireqisin, ew jî wê bên reqsê. Yanî hemî wê bikevin vê meydanê de. Sazê dilê kul bi zîr û bembit. Ew saz kî saz e, tirkî jê re tê gotin saz. Ew dilê min ê kul saza wî dilî Wê zîr û bem bit, wê cana dengê bilind derêxit, wê canga derine nivz derêxit. Yanî wê perda biguhorin. Perdenin bilind, perdenin nivz. Sazende ê işqê wê ca zîn û mem bit. Ew perde pê çi tê nîzam û întîzamê? Pê mem û zînê tê nîzam û întîzamê. Yanî ew mem û zîn wê bibi sazende, wê bibi sebeb Nîzam û întîzama muzîka min. Şerha xemê dil bikim fesane, wextê me ev xwar, wextê ev şera min vexwar, ev xwe derbas bî, serê min xweş bî, ez ji xema dûr ketim, ev wesletê ketim, vêca ez ê şerha dilê xwe, şerha dilê xwe yê xemgîn ez ê bikim fesane, ez ê derêxim ji derve. Ez ê wek efsanê lê bikim, xelkê bibihîsin nayê ji bîr kirinê. Zînê û Memê bikim behane, ez ê vê Zîn û Mema henê, ev Zîn û Mem ez ê kim behane. Yanî ez ê wa ji xwe re şixulînim. Yanî me ji vê tê fêmkirin, ji vê îfada Xanî tê fêmkirin ku Zîn û Mem ji berî zemanê wî ne. Yanî ji guha tê sehkirinê, ewî jî seh kiriye ku Zîn û Mem heye, hîkayetî wile tê derbaskirinê, ne ku Zîn û Mem di zemanê wî de ye. Ji vê tê fêmkirin ku ew dibêje ez ê Zîn û Memê ji xwe re bikim behane, Pê mereqa dilê xwe ji xelkê re bibêjim bi ser sebîlê wan. Nexmê we ji perdeê derînim, Zînê û Memê ji nû vejînim. Ez ê dengek welê xweş, nexmekek welê xweş ji ber perda wê muzîkê dirêxim, ji ber perda saza dilê xwe ez ê dengek hewqa xweşik û rindik û taze û xweş derêxim. Zînê û Mem, Mesela Zîn û Memê, Hikaya Zîn û Memê ez ê nû vejînim. Yanî ez ê nûka di serî de bibêjim. Vejinandin bi kurdî ye. Meselekî borî behs hatibê kirinê, carkî dî mirov behs bike jê re tê gotin vejinandin. Yanî kurdî carna derb û meselê me hene, em bêjin em herû teyrkê divejenîn. Yanî em her û gotinkê dibêjîn. Ha, demekî ez ê Zîn û Memê ew mesela waya ku borî ye, ew mesela waya hatî behskirinê û di zemanê madî de, zemanê derbasbî de ez ê carekî dî vejenim. Ez ê dîsa bibêjim. Yanî ez ê vê meselê carek dî bînim ziman. Me'lûlî bûyîn hebîb û aşiq. Lewra ew hebîb û aşiq ew her du nexweş bûne. Yanî ew aşiq û meşûq, ew hebîb û mehbûb, ew evîn û evîndar ew her du nexweş ketine. Nexweş in, melûl in. Îro he wekî tebîbê haziq, wekî tebîbik, doxtorik mutexessis, Wekî doktorek uzman ez ê mesela we hel bikim, ez ê derdê dilê we dewa bikim, derman bikim. Derman bikim ez ewan dewa kim. Ez ê derdê we derman kim, dewayê we bidim we. Wan bê mededan ji nû ve rakim. Wan bê xweyiya. Wek bê arîkera, wek bê arîkara, wa bê mededên ku kes arî wan nekir, ez ê wan ji nû ve rakim ser ningê wan. Ketîne, winda bîne, hatine ji bîrkirinê, ez ê wan îhya kim, înim ser ningê wan bilind kim. Derdê di dilê Memê Cegerrîş, Zîna ji derûnî dil cefakêş, Derdê dilê qelbê Memê Cegerê wî hatî xermişandin, hatî peritandin. Zîna ji dilê kûr, ji derûnê dil, yanî ji kûra, ji kûratiya dilê xwe cefakêş, cefalî, wê perdegiya efîfe mestûr, wê Efîfa paqija di bin perdê de xwe sitirandî. Mestûr hatî sitirandin behsa Zînê ye. Wî bêgunehê ji tuhmetê dûr. Ew gunehê rebenê ferîşanê ku ji hemî tuhmeta dûr in. Yanî însanek behsa wî neqenciyê bikit Ji wan neqenciya temamen dûr û paqij. Meşhûrî bikim, bi tarz û uslûb ez ê wan meşhûr kim, ez ê wan dîsa înim ziman, ez ê wan bellî kim, ez ê wan mueyyen kim, wê dîsa xelkê behsa wan bikin, wan nas bikin, mumtazî bibin, muhib û mehbûb, yê hijêker yê jê tê hizkirin, muhib û mehbûb, aşiq û meşûq da dîsa mumtaz bibin, bên bijartin, nêva civakê de bi xwe yên xuya bikin. Ez ê wa dîsa vî tarzî pêkînim. Ev rengî bi yanî eno her dibêje eger ez vê şerabê vexwim, eger ev heqîqeta ev dest min bikeve, ev qas ez ê vê meselê pêş ve bibim. Ev rengî bikim ji nû ser efraz, ez ê wa bi şeklek welê, tarzek welê wa ser bilind bikim. Ser efraz, ez ê serê wa bilind bikim, yanî ez ê wa nîka ji erdê rakim, da bêne temaşa ê nezerbaz diqene yê ku diçin yê ku diçin seyra keçikên xweşik dikin. Ew ê nezera we wek nezera teyrê baz e. Nêrîna we wek nêrîna teyrê baz hûn ê ji jor de fetkin xelkê. Yanî fekirînek welê wek ya hakima ye. Diqene ew bên temaşayê, bên seyra vê meselê bikin. Ez ê we re Mem û Zînê rakim, ser evraz kim, ser bilind kim, diqene ew jî bên temaşa bikin. Dilber li Memê bikin girînê. Heçî keçik in. Heçî qîzik in. Wê giriyê wan wê li Memê ê. Lewra eşqa wan sethî ye. Ew hema dibînin Memê gul birîndar e û guneh e û bi ya xwe neketiye û ji mehbûba xwe dûr e, ji aşiqa xwe dûr e. Dilê wan lê dişewitin. Giriyê wan lê tê. Dilber li Memê bikin girînê. Aşiq bikene bi derdê Zînê. Mane Zîn jî ji eynî derdî de ye. Derdê wê jî eynî derdê wekî Memê ye. Feqet aşiq wextê lê dinêrin, aşiq wextê lê dinêrin kenê welê tê. Yanî keyfxweş dibin. Çimkî eşq muhebbeta îlahî ew muhebbet tiştkî dî dide xwe yê xwe. Çavek dî fetke meselê. Ew eşqek heqîqî dide ber çavê xwe. Li cem wa weslet, li cem wa têgihandin ne ew e di vê dinyayê de mirov mirada xwe bikeve. Têgihandin, wesleta heqîqî, wesleta heqîqî ew e eşqa mirov bikeve dereca eşqa îlahî de, eşqa heqîqî de. Abica aşiq vê dibînin ku Memê bi wê eşqê de ye, kenê watê keyfxweş dibin. Dilber, dilber digirîn, ew zahiren fetkinê, Sethî fetkinê, ser erd fetkin meselê giriyê we bi we tê. Hemderd bikin bi wan sefayê, yê ku derdê we wek derdê wan e, hem derdê hev in, eynî derdî dikêşin, qelbê wan pê safî dibe. Yanî berê xwe dide wan, qelbê xwe safî dikin, lewra dibêjin em jî bibin wek wan, Cesaretê ji wan distînin wek wa çêdibin, şewq ji wan re çêdibin. Bêderd bikevne her welayê. Yê bêderd vêca, yê ne hemderdê bêderd, ji halê wa fêm nakin, zahîren halê wa dibînin perîşan e, xwe dispêrin la hewle we la quwwete illa billahil aliyyil azîm. Ti hewl ti quwet nîne ji xeynî quweta wî îlahê ku mezin e û bilind e. Yanî kevne helwelayê mana hewlwela la hewle we la quwwete illa illa billah e. Xelqê ku ji sîne û ji dil saf. Ew xelqê ku ji singa xwe, ji dilê xwe, ji qelbê xwe saf, temîz, pakîze siruşt û ehlê însaf, tebîet, exlaqê we xweşik û rind û pertew, ew bi xwe jî ehlê însafê, însafa we heye, ehlê edaletê. Ev çi dikin? Bil cumle, bila temamê we însanê tebîetê we xweşik, exlaqê we spehî, dilê we paqij, bila hemî bibêjin ji bo me tehsîn. Bêjin çiqa ev vî camêrî ev esera he, ev pirtûka he xweşik çêkiriye. Çi spehî aniye ziman, çiqa xweşik nivîsiye. Bêjin ku bi qencî hate tedwîn. Bêjin ev çend kelîme hene ketîn ber tanişta hevdu bî kitab bî rêzik bî şe'r bêjin çiqas pehî hatiye tedwînkirinê, çiqas pehî hatiye çêkirinê, çiqas pehî hatiye ristinê, çiqas xweşik hatiye hûnandinê. Lewra xelqê ku ji yuhibbuhum digergûn, her çî ji ezel bûyî yuhibbûn. Ew xelqê ku ji ezel de. Xweda hij wa kirî. Bi wê hijêkirina Xweda ji xwe derbas bîn, ketîn halê fenayê de. Rengê we hatî guhortin, dengê we hatî guhortin, halê we hatî guhortin, ehwalê we temamen hatî guhertin. Herçî ku ji ezel bûyî yuhibbûn, Vêca heçî ji ezel de Xwedê hijwa kirî, ev telmîh e, îşareta vê ayeta hinê ye, Ya eyyuhellezîne amenû men yertedde mînkum an dînîhî fesewfe ye'tîllâhu biqewmin yuhibbuhum ve yuhibbûnehu. Yanî ezîlletin alel mu'minîne e'izzetin alel kafirîn. Bi vê ayetê îşaretê bal vê ayetê ve dikin, Ew ê ku ji ezel de Xwedê hijwa kirî, bi wê hijêkirina Xwedê ehwalê û hatî guhortin, ketîn halê fenayê de, bi Xwedê re hemhal bî, fenabûna xwe de hemhal bî, ehwalên dunyewî ji bîr kirî û ew kesê vêca dîsa ketîn halê fenayê de, Ku hiş xwe da kirî. Masîwallah hemû ji ber çavê xwe avêtîn, ji xeynî Xwedê çi heye dev jê berdayîn. Ew însanê bi vî terzî, bi vî exlaqî da bên û bikin hîkayetê goş, bila bên hûlê guhê xwe bidinê, guhê sîmaê, guhê qebûlkirinê, guhê xwe bidinê, bibin sîma, goş, guhê xwe bidinê. Hindek bigirin xwe bê feramûş, diqene hindekî xweşbîr bikin, da ji va qeyd û zincîrên dinyayê yên madî derkevin, xwe xwe ji vê madiyatê fireh bikin, xwe ji vê heyîna hindik ya cuz'î ya ku ev heyata dinyayê ye, diqene xwe jê dûr bikin. Hindek bigirin bi can sema'ê. Hin pê bigirin ji dil duaê. Hinek bi rastî bi canê xwe guhê xwe bidinê, hin jî ji dilê xwe, ji heyîna xwe, ji ozê xwe ku bi tirkî tê gotin, xwe derbas bibin, xatirê xwe ji xwe bixwazin. Yanî xatirê xwe ji kîşîlika xwe, ji benlika xwe, ji nefsaniyeta xwe, Ji heyîna xwe xatirê xwe bixwazin. Yanî fenafillah bibin. Bikevin meqamê beqaê de. Wek Ehmedê Cizîrî dibêjit, Min neqdê dil û can bi fenaê bi selem da. Neqdê dilê canê xwe bidin, diqene bikevin vî halê fenayê de. Fenafillah bibin, ji xeynî Xwedê ti tişt neyê bîra wa. Bêjin me ev terz, ev tedwîna he, ev kitêba he, ev çend rêzikê he, bi vê meya serxweşiya xwe, bi vê meya eşqa min ser xwe de kirî min çêkirin, daxwaz ji min re va tişta bibêjin. Wê hê jî dewam bike, çend rêzin dî jî hene ev mijara hene. Piçkê dîv dirêj e, mijara wê giran e û feqet Ew bi xwe her Xuda zane ka çi qeder di zikê wî de ye, em çi qeder dikarin hisiyatê wî bidin fêmkirin, bînin ziman, bidin fêmkirin hevalê xwe. Her hal de çend qet mane ku me nedayî fêmkirin jî em carkî dî dixwînin. Belê. Şu'be, Şu'be ji meqamê dil bi awaz. Gulgeştî bikim guweşt û şehnaz. Bêdengî ji xewrê dil bi aheng, sed rengî seda bidim wekî çeng. Manendê rubabê bê kemançe. Deng bê ji defa me bê tapance, Zuhre bibihêt newayê uşşaq, Reqqasî bibit li ewcî neh taq. Sazê dilê kul bi zîr û bem bit, Sazende ê eşqî zîn û mem bit. Şerha xemê dil bikim fesane, Zînê û memê bikim behane. Nexmê we ji ber perdeê derînim, Zînê û Memê ji nû vejînim. Melûlî biwîn hebîb û aşiq, Îro he wekî tebîbê haziq. Derman bikim ez ewan dewa kim, wan bê mededan ji nû ve rakim. Derdê di dilê Memê Cegerrîş, Zîna ji derûnî dil cefakêş, wî perdegiya efîfe mestûr, wî bêgunehê ji tuhmetê dûr, meşhûrî bikim bi tarz û uslûb, mimtazî bibim muhîb û mehbûb. Ew rengî bikim jin û serefraz da bêne temaşayê nezerbaz. Dilber li memê bikin girînê. Aşiq bikenin bi derdê zînê. Hemderdî bikin bi wan sefayê. Bêderdî bikevne hel welayê. Xelqê ku ji sîne û ji dil saf, pakîze pakîze surişt û ehlê însaf. Bil cumle bikin ji bo me tehsîn, bêjin ku bi qencî hate tedwîn. Xelqê ji yuhibbuhum digergûn, herçî ji ezel bûyî yuhibbûn, da bên û bikin hîkayetê gûş, hindek bigirin xû pê feramûş, hindek bikirin bi can sema'ê, Hin pê bigirin ji bil dil duaê. Em dîsa gihayîn dawiya bername û dersa xwe ya vê şevê. Heta şevekî dî em bigihin hevdu tevde bimînin xêr û xweşiyê de.